û Firat e ha. Çaya teze. Bicabe. Galo, galo kemer. Cem. Ev çi ya? Bêfedî, bênamus, qeşmer, were vira serê te bişkînim. Ya ez xulam, carekê guhdar bike. Min guhdar kir, bicabe carekê din nebe. Oh, oh extiyar, sakin be, sakin. Xwe aciz neke. Acizî ji bo sihetê ne baş e. Seşema weke taxa me. Belê Hemîd, ma bi te dikeve, eyb e. E carekê din te li ve dera nebînim. Vê ji xaxê jî derbas nebe. Xayînê bênamus, bicabe hedê. Galo. Extiyar, were were. Em hev re avekê vexwin. Vê naxa fireh dike lo. Te çi tişteke vendir? Xro çi agirê sor bû lo. Bê terbiye û bê ehlaq fedî neke û tê hember min. Kuro bêhna xwe fireh bike lo. Yek, du, du, sisê li mezinê xwe guhdar bike. Wî rewşê tu ji avê bîne. Kalo, ma çi bû te xwest hêrs bû, Xwedê ji te razî bû. Wî, keçiko, ma wê çi bibe? Hat, bê fedî got ez ji Şîlan hez dikim. Ez ê bêm wê ji we bixwazim. Ez ê bibim zaveyê we. Yanî ew wiha dibêje, ana cim ne ez dibêjim. Kalê Hemî jî ji mîran re. Dev jê berde, ez naxwazim navê wî bê namusê heram bibîzim. Şilal min binêre, carekî din tu wî keftarî bibînî ez te af nakim. Kalo! Kalê çi, kalê çi? Min gotina xwe got û xelas. Nabe car de were vê dukanê vê meydanê. Tu wî bi rê ve jî bibînî rûyê xwe bigere. Ez naxwazim xelk bêje li nebiya xwe xwedî derneket. Nahêlim û nahêlim. Ulan nahêlim ha? Min berdin. Ez ê kiras û derpê xwe biçirîm ulan. Dev jê berde, vexwe aveke sar, weke hercar, xwedêyeke delîl hezar, derman e derman. Hemîdo, kuro tu extiyar î, ewqas hêz nebe. Vexwe. Ox! Bavê te extiyar e Elî. Nabe car de were dukana min. Xelef, binêre te got were bixwazim. Ji gotina xwe venegere. Tamam ya. Bira mîna camêre wer bixwaze. Ew deng çi bû? Ji ku hatiya? Keko, gotinê neguhere. Tu dixwaze ew qat bimînê an na? Emir baş. Ma ihtiyacîya te ji awûkata heye. Ji xwe tu jî weke awûkatekê yî. Na ya, ez dibêm dengê kalê xurifî bû. Çi bû tiştek bû eceb. Xelef! Tamam tamam. Awûkat beg. Mala te ava, ava mesela me safî bû, daha dê birêm ji te re jî oxir be. Reşo, tu jî meriyê xwe gişa bicivîne û were nazê bixwaz. Apê Seydo, tu yê werî ne? Ez ê werim ser çava. Ji xwe meriveka min heye, amojna Qudret. Ez ê jê re bêjim, bila ew jî were. Welwe! Tu ji kê re dibêjî bêje, çi ji min re? Xelef abê, patron, divê ez mesela çikolate û şekir hel bikim, ji bo wê divê tu îro destûrê bidî min. Oho! Aha roja ewil de dest dîsa bi fel û fûta kir ha. Keko, ma wê çi bikim? Tu destûr nadê? Hadi bicam here ku de derer. Xelef, mala te ava. Hunguv! Hunguvê baş! Destbirako bû, welleh bû, bîlleh bû, tîlleh bû. Dawiya dawî bû. Çi bû dest birako? Hela bisekine. Xelef, Xelef. Birayê Xelef ji min re got were û Nazê bixwaze. Na lo. Hela wer te hemêz bikim dest birako. Çavê te ronî be. Henek kir lo. Ya dest birak. Di demê wa de meriv çi dike, çawa dike wellahî ez nizanim. Yanî çikolate, çîçek, cil. Em ber berin tu jî alîkariyê bide min he. Tu birê zewicî bû, çawa nizanî? Ya wê demê ne wiha bû. Hema min bi carekê de bejna xwe hejand û ez çûm. Lê aniha dem bi carekê de hatiye guhertin. Ê baş e, divê tezgehê teslîm yekî bikim, bila vala nemîne. Rewşê li vir e. Jê re bêje bila çavê wê lê be. Ha ho, tu goşt teslîmê gur dike. Wê cara din ez to pê xistim. Xortên Tolaz, çaya teze heye ha. Tamam. Bila Şemo lê binêre. Tê li vir binêrî ulen. Temam, hers nebe. Lê ez ê çi binêrim? Tê li dikanê binêrî, tamam? Dikan? Ha dezgeh! Temam ez ê binêrim. Ez jî para xwe dixwazim. Ez tiştek bifiroşim, divê tu jî tiştekî bide min. Bû serçava, nebû jî serçava. Para çi, belaş çi? Tu bi dilê xwe yî. Yaw dest birak. Were bi min re em herin, welleh em dereng dibînin ha. Tamam, baş e. Tamam, para xwe tiştê te difiroş jê bikujî. Lê ez ji te zanim. Murad, viya jî bibe ocaxê. Ella ella, ê jî bibe ocaxê. Oho! Hey Emir Qutu, tu dibînî? Çûyî bazarê, ez jî li vir dixebitim. Wele kî patron ez jî nizanim. Ew demirbaşê jî ne hindik ha. Heger navê min Xelef û Robî be, ez ji wan re zanim. Yaw ma li Xelef fen û fût dibin ha? Hîlebazan, hîlebazan. Aha kurmiyê min jî hat. Bavo, 20 lira ji min re lazim e. Tu karî bide min. Bila kurmî, ma carekê jî tu silava Xwedê bide, zimanê te pûç bibe. Îş û karê wan pere dixwazin. Sabancî me oxlim, pere mere tune. Ji xwe tu heftelixa min jî neda. Wel wel, heftelixa çi? Gava we erebe dizî, çuqa bezî we xerc kir tu pê zanê? Xayîn! Dijminê vêrîka min. Of! Tiştê çû ne didû. Ka pere bide min. Pere mere mafîş. Tu nadî yanî ne bavo? Evladim, ez nadim. Pere ne perê min e, ez nadim. Serçava nede. Tu zanî bavo. Kurmî! Çawa bû? Welleh ev bû dest birak. Elî tu çi dibêje? Yanî hinekî ew e. Gumlekê ku min nîşanî te dabû baştir bû. Kuro ew nedibû, ev çêtir e. Ê madem ku baş te çima ji min dipirsî? Evîndarê tirrek. Baş e baş, lê hinekî li paş e. Destbirak, tu dizewicî ha? Welleh dixwazim ez bigirîm. Kuro eyb e negirî. Di rojê wa de negirî ken ji me re lazim e. Înşellah Xwedê me fedîkar dernexe. Amîn. Yaw ez jî gelek li hev hatîme ha. Ne wisa? He? Na lo. Simêl jî gelek taxmê kincan hatiye ha. Ne wisa? Baş e, baş e. Oo, hûn nizanin çi bû. Wî keçiko, wele ne ji bo tişkî lê derket hembera xalê Hemîd ku ez ji neviya te hez dikim. Neviya wî jî Şîlan a. Em zanin Şîlan kî ye. Erê lê wele xalê Hemîd mîna xortê 18 salî Rahişt gopalê xwe û li meydanê zîz bû. Lê çawa lê dixist ha ho ha ho. Ew çi ye Rewşê? Ne tiştik e. Hevalê min hatibûn me sohbet dikir. Ma ew der qehwexane ye. Dema kar de sohbet dibe. Xanim no, adê herine mala xwe zilamê xwe re xwarinê çêkir. Rewşê, îdî vegere ser karê xwe hadê. Wî bisekine yextiyar. Te got were alîkariya min bike, min jî got ser çavan û ez hatim. Lê wele wiha nabe. Çawa nabe? Heke tu bixwazî ez li vir bixebitim, dive tu dest hevalê min paşgotinê û sohbetê nekî. Wê hevalê min werin. Wele yan na ez ê dev ji kar berdim, ez ê bihêlim kar hêdî bajo. Wey bavo, tu li bo xewatê şerta dadinî ber min ha? Tu dixwazî em peymanekê jî çêkin? Dê cehnema we kire hûn çi dike bikin. Abê min siparîşê we anî em tên û ku. Ev tu bi çi ne? Kê xwest? Abê xwestine gotine ji bo vê loqantê. Evladim, hûn baş fehm nakin û hema hûn tînin. Evladim, sîparîşê xwe baş guhdar bikin. Dûr re bînin. Hedê, hedê karê me ye hedê. Xêr e? Beg efendim siparişê wan. Wel wel, sîparîşê çi? Vana çi ne? Durum 20 heb. Ma min xwestî. Erê ji bo vê adrese xestîne. Ya oğlum tu ehmaqî çi ye ha? Ez xwediyê loqantê me. Ez ê duruma çi bikim? Wexta lazim be ez ê çêkim. Allah Allah. E adresa min e. Ev çi ecêb e ya? Erê adresa ve ye ez perê xwe xwazim. Ez jî perê xwe dixwazim. Lê bi cih min herin ulan. Ma min got naxwazim. Hûn ê bi darê zorê bidin min. Ya ez xwediyê loqantê me. Ez ê çi bikim cegeran kebaban? Wexta lazim be çê dikim. Dixwaze ez bifiroşim ha? Hadi bi cih merin. Hadi. Hadi. Allah Allah. Ya hinek bi me heneka dike çi arkadaş? Werin, werin, werin! Hûn givê baş li vir e! Werin, werin, werin! Hûn giv çi qasî? 20 lire. Hûn duh 15 lira bû, çi zû zem hat? Tiştê çû nede dû. Hûn giv bi carekê de biha bû. Ez bidim an na? Welle hûngivê min pir baş e ha. Tamam tamam bide kîlokê em çi bikin? Welle baş karê dihêle ha. Gelo ez jî di çayxanê de bifiroşim çi bikim? Oo Şemo, belaş çî? Dîsa kêf kêfa te ha? Em ertepçakê dostê xwe avêt û bi dijminê min re bûyî yek. Wela aferim, wele helal be ji te re. Aferim xwarzê. Dijminê çi qeble me? Ma ka tu hûngiv difiroşî? Na. We li hev kir û xelas. Yaw kuro derdê min ne ew e, lê Mirad xeletî kir. Ez ber wê dikevim ha. Xelatiya çi kir? Ez zanim bê çi kir. Lê Xwedê ji min û jê re mezin e. Ew ê bibîne bê ez çi zalim im. Qeble me, heke gotina te xelas bibe, divê ez pere bêjmerim. Gava yek bipeyve ez tevlihev dikim. Tamam lan, belaş çî? Çi halê te heye bibîne. Lê Xwedê ji min û ji te re jî mezin e. Erê weleh Gulê, hal û mesele wiha ye. Mîran bihata min bixwesta lê nizanim çima kalê me naxwaze. Dibêje we ez xapandim û gotinek din nabêje. Wî keçko! Wele gava Mîran bi tena serê xwe û bê usûl hate vir, camêr hêrs bû. Heke hineka têxe navberê wê serrast bibe. Ma tiştê wiha dibe ha, her du jî ji hevdu hez dikin. Ew î nada çi dikin? Dive astengî ji bo bextewariya we. Ez ê pê re bipeyivim. Carnan min guhdar dikin. Te guhdar nake. Wele ne ji bo tişkî lê wê gelekî hêrs bibe ha. Hema hêrs bû bila bibe. Tu dibê qey xema min e. Ez ê bipeyivim. Kalê Hemîd, em hinekî bipeyivin. Bilêre keçelokê ber dilê min. Em ê bi van çîçekan xwîşka te bixwazin. Xweşik in ne? Bi îzna Xwedê be. Na Reşo, karê te yê beradayê xelas bû, derbasî ser karê xwe be. Hedê, Mister Semêl! Na patron, hîn karê min neqediyaye. Ez ê hîn herim berber. Ê tu zanî porê min wek porê te nîne. Wel wel! Zimandirêjiya neke. Hîn benê te destê min de ye ha! Li qusûrê nenêre patron, hema bi carekê de ji devê min derket. Ha, ha wiha. Eferim. Efendî be. Madem karê we heye, herin ser karê xwe. Vira dikan arkadaş. Aciyê seyrê yî vira. Ya ji xwe em jî hatin em vana dînin û em dîsa herin. Ya me gelek tiştê xwe jî kiriya. Îşela bi xêr û bereketa ve çîçekan wê keşkê jî bidine me. Hadi bi cehemû lan. Ceberin. Hadi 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 heval me bicehmin hadi. Selam aleyküm. Patron. We pêş bîdon av xwestibûn? Pêş bîdon av? Ma pêş bîdon av bajar kiş naxwaze. Min jî nexwestiye. Ez ê pêş bîdon av çi bikim? Hûn bi min henekê xwe dikin an jî hûn sebra min diceribîn he? Hûn jî bicehemerin lan. Hûn herin berber kîja cehenmê herin. Hadi, hadi. Hûn tu neçûyî lan. Hadi lan. Çi însan henî ya. Kuro ciwan, wan ez westiyam, ka min nekirûnin. Tamam hadi. Kuro. Te fistiqê xwarine, te nok ji min re hiştine. Alerjiya min a noka heye ciwan. Erê canê min jî bawer kir. Wela alerjiya te tiştekî tune. Helbet ciwanê tifal. Tu dixwaze rixşika min rê bêje. Gava ez noka dixwim. Çi bû kurmî? Ma te no xwar alerjî çêbû. He kurmî, here bipeyve. Kuro, gava ez vê keçê dibînim, zimanê min nagere. Tu hûn ê çawa li hev werin? Nizanim, em ê çarekî bibînin. Tê çi bêjî zû bêje hadi. Kalo, bine Rizaro ji hevdu hez dikin. Navê wî bênamusî nebêje. Hêrs nebe kalo, sakîn be em bipeyivin. Awaya em pêvîn û xilas bû. Ez naxwazim gotinekê hema ji bo wî keftarî bikin. Di mala min de çav berda namûsa min. Kalo, heke çav berdaba namûsa te, ma digo ez dixwazim Şînar bizewicim ha? Wa neparêze. Ez xistim şûna ehmaqa. Pirçikek da destê min û ez li siqaqa gerandim. Henekê xwe bi min kirin. Serê min bera ber min dan. Na kalo, mesele ne wiha ye. Mîran diyarî ji Şîlan re kirîbû. Te jî dest danî ser diyariya wan. Yanî Mîran henekê xwe bi te nekiriye, niyeta wî jî cidî ye. Wele niyeta min jî cidî ye gulê. Mehêle dilê te jî bihêle. Ez neviya xwe nadim û xilas. Ew ê li va dera bibînim, welleh we bîlleh dest û nigê wî bişkînim. Xêr hatin. Xêrendar bî. Qisirê nenêre em dereng man. Xem nake. Mala te ava ji bo te qebûl kir. Ez gelekî kêfxweş bûm. Min bihîst tiştê navbera te û Kalê Hemîd te derbas bûye. Rastî jî ez xemgîn bûm. Nizanim ez çi bêjim. Mixabin. Wiha bû. Ez ê niha niyeta te baş fehm bikim. Ka baş e an xirab e Mîran Efendî? Tiştê navbera we de zehmet e. Helbet zehmet e aşqim. Çima? Ji ber ku ez em e. Birê, li tu astengî nikare min bisekinîne. Wa, demek wa. Bê namûsê heram. Tu hez dikî ne? Erê, hez dikim çawa? Ez ê hezkirinê nîşanî te bidim. Ez jî ji vî memyanê gelekî hez dikim. Ez jî pir hez dikim. Çi? Nabe aşqim nabe. Gerek ez derhal dest deynim ser vê meseleyê. Lorîna min ji destê min dere. Hawar e. Îdrîs axa, xwe bide hev, lorîna xwe ji dest bernede. Bîne bira bîne. Ya welleh me dereng bîn ha. Amoja qudretê direk namîne ne? Na na min ji we re tarîf kir. Wê rastera ser mala we. Selam aleykum. Ve aleykum selam. Xêr e qable me. Ehe, tiştek tune lo. Min dikan girt. Min got ka ez binêrim çi dikin çi nakin. Ew qas. Ê, hûn îşte çi dixwazin he? Maşallah, maşallah. A bi xêr. Erê, em ê îşev herin bixwazin. Ê Xwedê qewetê bide we. Lê hetanekî win nazê nestînin ji mal dernekevin ha. Şeva mîna xweş. Helek di vî qaplamê de heye. Lê a bi xêr. Wellahî nizanim lê em hinek nêka jî xeber din em ê dereng bimînin. Tamam ez vana deynim. Em anha diçin tê dikanê bigirî tamam? Tamam. De bi xatirê te. Hîn qurmî çi ye ne? Na na, pir xweşik e. Hema te nenerî û got. La kurmî, ma metka te xwe dixemilîne. Ew ê li gomlekê te binere. Keko, ka ma tu çi dikî? Erê bavo, tu çima jilê xwe li xwe nakî? Hedê destê xwe zû bigire. Tamam ez ê li xwe kim. Ecela min tune ye. Çawa tune? Heye. Binêre saet çend e? Wexta were. Hedê jilê xwe li xwe ke. Wel wel. Ya ve ve mesela pir mezin kir ha. Keçê ma reşo tê reşo. Kesî din ne. Çi hat serê min kes napirse. Afiroş, tupfiroş, dürüm falan, bêvan. Wellehî hene henekê xwe min dike ama kî. Û te hûn jî napirsin. Ax, ax. Me tiştî ji bîra nekirine? Na na me ji bîr nekir. Tu bi heyecanî ne? Hinekî. Nazê, qahwa şor ji bîr neke ha. Meraq nek, ez ê bêlim got çar roja serê du avê vexwe. Xêr e qeble me. Tu vê saetî çi dikî li van deran? Şema ev tu bûyî. Wê agir te keve. Na, ne ez bûm kirîn. Lê niha ez im. Tu çima tirsî ya? Tirsa çi, belaş çi? Min jî vêga dikan girt, ez diçûme malê. Mala me li vî alî ye, ez li vî alî me. Çima? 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 Ji ber ku ez diçûm şîraniyekê tiştekê bikirim, lê havaya ez ji wê jî bihurîm. Nakirim, ez diçim malê, xatirê te. Heso, oğlum, te çi vexwariye? Lay! Oxir be, şîva te kurm be. Oo, kêjan zave kêjan bûke me fêm nekir. Ka min bide fêmkirin? Welle we zava bêtir xwe xemilandiye. Na bavo, tu neteke me wiha tune. Em çû sûkê, me got em ji xwe re kinc bikirin. Helbet we baş kiriye. Lê eman, îro sibe li perê xwe miqate bin. Ji we re tiştek lazim dibe, bila çend qurîş li ber destê we hebe. Ser çava bavo. Lê ka xirabata û keça wê li ku man? Em ê dereng bimînin. Me bi destê zorê xelef îqna kir. Em nebin benîş nekevin devî wî. Li qisûrê nenêrin. Em hinek dereng man. Qisûre çi hûn ser çavan hatin? Amojna Qudret. Keça Mehta diya min e. Ew Mirat destbirakê min e. Ew jî rewşê jina Mirat. Ev jî apê Seydo, bavê Mirad e. Ser çavan, ez kêfxweş bûm. Ez jî gelek kêfxweş bûm. Hûn bi xêr hatin. Wa, em çima qet rastê hev natin? Halbuki ez car caran tême taxa we. Îzetê dikandar hevalê min ê eskerî ye. Erê, kekê Îzet dostê me ye. Erê, erê Îzet. Me bi wî wesîlê hev nas nekir, lê me bi vî wesîlê hev nas kir. Ev tişt qismet e. Ez bi naskirina we gelek kêfxweş bûm. Ez jî bi naskirina we Seyîdxan Beg. Ya min got ez gotina we nebirim lê em dereng dimînin ya. Em çima sekîn her dem rabin? Wî keçko, keça Qudret xanim çûbû tuwaletê. Niha derketiye, em ê wê jî bigirin û herin. Hadi yallah. Kurmê efendî, hedê xwe bide hev, deftera şîran jî rake wê mêvan werin. Dev ji defterê berde, hedê. Bavo, ev çi tiştê tewşe mewşe te li xwe kiriye? Ya sosyete. Wellehî kesî nizanibe ew bê qey reîsî cumhur tê. Keçê reşo tê reşo. Welle vana ji serê wî û simêla wî zêdetir e. Ez dibêm qey ew ê nê. Welle dereng jî bû. Welle heta nîv saeta dinê ez ê pîjemê xwe li xwe kim. Tu qet meraq neke ez peyivîm wê werin. Erê demirbaşê erê. Erê alimê erê. Ya deqeyekî. Ez pir bi heyecan im. Amojin. Özlem. Çawa ye? Xerata min çawa ye? Ez li derî xim. Erê keça min li derî xewî. Merheba. Ma tu wiha bisekinî? Tu me derbasî hundir nakî? Na na. Tu dibêjî qey rastî ye. Ka zêm dest riyê xwe bişom. Bavo, hadi were. Aram çi bû? Kî bû? Ne kes bû. Qey ez xwe nadibînim. Ma tu dînî, tu nabînî zengil lê dixe. Ula kurmî, tu çima mîvera ber derî dihêlî? Aman tamam te baş kir. Neyse. Na bavo na. Wele kes li derve tune bû. Çi bîna genî ji vê eşqê tê arkadaş. Bavo! Eyb e eyb. Ula Reşo, ev kî ye kuro? Ma te ba şebekê jî kirî. Lingê me bi xêr werhal. Ê tu dî çawa yî Xelef? Baş e şukir. Teqereqa dinyê ye. Tu çawa yî? Mala te ava. Wî keçko wele min debar nekir. We bê min dest pê nekir ne ana ci? Ma em ê çawa bê te dest pê bikin rewşê? Ji bo fêsadiya malzeme lazim e. Li vir jî her tişt heye. Bûyî Dallas ana cim Dallas. Bavo! Ê de hadi em qehweyekê çêkin. Te dest pê bikim fedî nekir wî. Tu derê kîjan mektebî? Ez derim mekteba Selahattin Eyübî. Wa, wela ez jî derim wê mektebê. Ê min qet li wê nediye. Çima gelo? Of! Ka wê kengê ev merasim xilas bibe? Wê dirêj bibe yan na? Nizanim. Tu dixwaze ez muzîkê vekim? Dibe, pir baş e. Ma tu li van guhdar dikî? Te jê hez nekir? Li cem te Bêtocan tune ye? Bêtocan? Ew kî ya? Ha, erê erê, li cem min heye lê min îro CD'ya wê da civan. Belê hewce neke em dirêj Sebeba hatina me kifş e. Xelef bi emrê Xwedê bi qewlê Pêxember selatu eleyhî we selam. Allahümme selli ala seyyidina Muhammed. Em xwişka te Nazê ji kurê xwe re şûra dixwazin. Tedî her kes ser qismetê xwe. Rizqê gurê kûr jî Xwedê dişîne. Lê rizqê kesî ji jor nayê. Yanî her kes û qismetê xwe. Min fêm nekir ez bawer kim kesî ji wê jî fêm nekir. Ma çawa nê fehmkirin ya? Tişkî ji vê gotinê nê fehmkirin heye. Min çi gotin gotiye giş gotinê mezinê me ne. Ê helbet ez ê xwişka xwe ya delal û bedew bidim yekî. Lê divê mere pêşeroja wan jî bifikire. Xwedê neke ez sibe dus be tiştek bi serê wan de were, nexweşiyek çêbe ew ê çi bikin? Bira kurê we her sîgorta xwe çêke û were ser sera ser çava. Reşû bi salan e li cem te dixebite. Geleke te sixortê çêkiriba. Hadî çêke. Welwe! Ez ê him xwişka xwe bidimê him jî sîgorta wî çêkim. Tişkî di hûn dixwazin heye. Ma malê belaş e. Tamam baş e. Bîrîncî ye bîrîncî. Lê ka kaxiza paqiş? Ya niha sûcekî te heye, tune ye, tu sûcdar e, ne sûcdar e. Ez ji ku zanibim? Ya tu bi xwe min re sibe zewicî û sûcekî te derket û tu ket hepsê, te dît tu berê jî ketibû hepsê. Ez ê çi xweliyê serê xwe bikim? Na babam na. Here kaxiza xwe ya paqij bîne û were ser sera û ser çava. Hop! Ji bîr neke. Ji wir jî here tapiyê. Hele binere ka malê te milkê te çi heye, belgeyê wan ji min re bîne belge. Mister Simbel. Ha. Ev? kaxizê sîgortayê. Ev a tapûyê. Ev kaxiza paqij. Û ev jî a deyn. Tamam. Tamam baş e. Tamam Mister Simbil. Tu bi xwişka min re zewicî. Lê hûn ê li ku rûnin? Here ji xwe re xaniyekî baş bigire û were. Ser çava. Hadi. Bes haydi em rabin. Me fêm kir. Ji bo xelef nazê nede çi hebe wê bike. Wel wel. Ma ka min gotî ez nadim. Helbet ez ê xwişka xwe ya bedew bifikirim. Ma ne heqê min e arkadaş. Hadi hadi. Çî sosyete? Çî demirbaş? Ez qenciya we difikirim. Bila xaniyekî xweşik bigire were ser çava. Ha te jî bi xêr lê xêr e. Wala ev çend roj min dezgeha xwe nekiribû. Dezgeha min ku ye? Wel wel. Dezgeha çi kiro? Dezgeha min? Ya ez patronim patron. Ma ez bekçiyê dezgeha te feqîrok im. Te danî bi kulu wire. Erê min danî vir lê nexuya ye. Dezgeha min ne li vir e. Ne tu bi ne dezgeha te be. Feqîrê birçî. Ulan qabla me, ka dezgeha min? Wawelî, wawelî, wawelî. Dezgehê çi? Çi dibêjî? Dezgeha min te diziye ne? Ya kuro ser mezin. Ez ê çima dezgehê te bidizim? Dikana min heye û besî min e. Nedîtiye. No, qofle me. Ji xwe te nedixwest ez dezgehê vekim. Te diziye ne? Hop hop, tirrekler. Şer û pevçûn tune. Sakin bin, an ez ê we sakin bikim ha. Miradê ber dilê keçikan. Ev çi bûye ji te? Tu çima hêrs bûyî? Û serê te jî mezintir bûye ha. Yaw ez dibêjim dezgeha min diziye. Min dezgeha xwe danî û dikana birayê Xelef. Lê îro du roj sê roj e min dikan venekiribû. Niha min nerî dezgeh tune. Çi perê min hebû min kiribû sermaye. Tiştek dest min de nema. Ulan xafle me. Eger te dizî bi ez ê îşê nemayê bînim serê te. Hop hop belengaz oğulları. Tu qet mereqê neke. Ez seh ez ê dezgeha te bibînim. Ma ez Elodîno ji bo çi me? Helbet ez ji bo rojê giran im. Ka tu min re were em hinekî meseleyê bikolin ka bê wê çi derkeve pêşa me. Hadi. Memyan nikare min bigire. Memyan nikare min bigire. Te dîsa ez girtim. Tu çima her car min digirî he? Na babam na. Ev kar wa nabe. Heya ez vî tolazî ji meydanê re nekim, rehetî ji mir tune. Esil kur niye ve? Hemî kedan ber avê re çû bavo. Bisekine kurê min mereq neke. Belkî ev li te bi te henek kiribin. Tu dizanî henek karê wan e. Nebû tu ji xwe re mal bikirî û dîsa serî de dest pê bikî. Ê ka perê min ma? Ez ê çawa bikirim? Te dî kurê min. Min ji te re negot perê xwe miqete bin. Min ji te re negot bi carek de perê xwe xerc nekin. Care jî gotina mezina bikin ha. Roja we bi xêr. Roja te jî bi xêr ser çavan. Me got em ji bo karê reşû bipeyvin. Me ji ber wî ew kir. Tu here karê xwe hel bike kurê min. Tamam. Ez herim dezgehê bigerim. Arabam şes model koşa. Ev çi ye? Kilîda deriye. Min ji xwe re xaniyek girt. Eferim, eferim. Ji wan re bêje bila werin bixwazin. Ez herim bêjim bila werin. Hîn ku te qerarê xwe neguheriye. Yaw arkadaş, min jê re çi got hal kir? Wellehî ev birçiyê belengaz ew bi Demirbaşê re bizewce. Divê ez fikrê nû bibînim. Bifikire xele bifikire. Ji xwe cem te fikir xelas nabe. Lokanteyê Çemçik. Xelef Usta tî? Şükür ez im. Tamam tamam bire. Em dînin vir. Em êzingnan dînin vir abi. Êzingê çi ya? Êzing ne we. Te bi telefînê sipariş daye di ton. Ya arkadaş, we gişa bi hev re aqil xwariye. Ya hûn min henekê xwe dike. Êzingê çi ya? Me êzing mezing nexwestiye. Ez ê va êzingana çi bikim ha? Kê xwestî bim ji wan re? Ya kî we dielimîne? Kî vana ji wer dibêje? Wellehî ez wan bigirim, ez ê va êzingana yek bi yek serê wan bişkînim. Herî ji vir hedê! Em herin ji vay dînê çi? Lan! Hedê! Alo. Ha, e, ez pênc çaptûb dixwazim. Erê erê, tu pê mezin. Adres Lokanteyê Çemçik. Taxa Herranê. Xelef Demîr. Tamam. Ez bendê me ha, bila zû bişînin. Kurmiye heram. Bavê te bibîze wê pir hêrs bibe ha. Bi dilê xwe ye. Bila ew ji dev ji min berde. Ez çi dixwazim dibêjin ha. Bila ew bibe dest. Çi dikî Aram? Ez, e, ez baş im tu? Navê wî ne Aram e. Navê wî Kurmî ye. Ya biçe me ulan. Got çi? Na na, tiştek nego. Guh nedê. E, tu çi dikî? Tiştekî nakim, diçim malê. Ez jî. Tu jî diçî mala me? Na, yanî çîk rêya min ji bi hûr de ye. Min ji ber wê got. Te kam bi hev re bimeşin. Kêfam ji tenêtiye re nayê. Tamam. Civan, hadi xortê êşe. Karê te ew bû ne? Na wele, tu karê min tune bû. Erê erê hebû. Tu hadi berxikê min. Ê Reşû bi heq e, hez kiriye û dixwaze bizewce. Wê heta kengî bi tenê debar bike. Zehmet e ku meriv ji yekî hez bike divê bizewce. Erê, weha ye. Tenêtî ne ji bo însana ye. Însan li yekê ku jê bawer bike digere. Dixwaze li ber piştrast be. Nas û dost, heval hogir, eqreba heta derekê ye. Zarokê meriv jî rojekî tê û jirîna xwe difire. Mirad jî rojekî jirîna xwe bifire û ez ê bi tenê bimînim. Erê canim, yextiyarî heye, nexweşî heye. Divê hinekê bênfireh li kêleka meriv be, ji bo bêhna meriv pê derkeve. Wiha yanî ji bo xurta çi ji destê me bê em ê bikin bi izna Xwedê. Bira bi xêr û silametî be. Her tişt hazir e. Sîgorte, mîgorte, wî çi xwest min hemî tiştê hazir kir. Xanî jî temam e. Ha, ev fotrafê xanî ye. Ha. Ev jî kilîda derî ye. Hadê em herin wê bixwazin. Em herin em herin lê welleh baweriya me bi xelef nayê. Wî keçiko ne ji bo tişkî lê wele baweriya min jê nayê. Ez dibêjim ê dîsa bahaneyekê bibîne. Çavê wî yê zexel îhtimaleke mezin wê dîsa nede. Ya amojna Qudret. Apê Seydo. Ji bo xatirê Xwedê min neşikênin. Em dîsa herin bixwazin. Kogo na wê carê em ê li çara serê xwe binêrin. Xem nake. Em car dê herin. Bavo, binêre. Dîsa problema dernexe, dirêj neke, bêje min da, bes û xelas. Kî problem derdixe eşkê? Ez rehetiya xwişka xwe difikirim. Ma ez xerabiyê pê dikim. Erê tu xerabiyê min dikî. Cihê rehetiya min kêleka Reşo ye. Tu çima fêm nakî? Ez tiştekî din naxwazim. Ha ho, ne eyb û ne fedî maye. Haya te ji bayê felege tune yî Nazê. Bavo! Çi? Bavo, bavo! Sosyete! Oo! Aramê kurmî, ev çi halê te ye? Çûbûye ji aliyê min. Ez her dem wiha me. Me wan nadîbînin. Ji niha pê ve bihelimin. Wel wel! Xwişka Şilan Şah. Aferim ciwan, tu her bijî. Ha ji te re, herç bike. Tu jî bijî Mîran abê. Bextewar e min, xewa min, xewna min mîra. Bê te dinya mîna agirê cehnemê ye. Zimanê min nagire ez hîs û jana xwe ji te re bêjim. Dilê min diêşê, xewa şevê li min heram e. Tu dibê qey baye cîna bi min ketiye û ez mîna miriyekî zindî me. Destê xwe bide min û min rake ser piyan mîra. Tu rewşa min zanê. Tu hîsê min zanê. Kalê min wan rojan zêde hêrs bûye. Lê wê aram bibe. Wê li min û pêşeroja min bifikire. Hemû umûda min ew e. Divê em xwedî sebir bin, debar bikin. Li benda min be. Dilê xwe ji min sar neke. Ez her li benda te me. Û dilê şîlana te her ji bo te germ e. Bes e menale Te ez kuştim bi bejn û bale Delalê lê bes e menale Te ez kuştim bi bejn û bale. Ax dîlber xweş û xezalê nikarim be te nikarim nikarim be te nikarim te nebînim tar û mar im te nebînim husn û xar im. Tamam, baş e. Giş tamam e. Ê wê demê ev kar temam e. Ê temam e lê tiştekî biçûk yanî bêqîmet maye ha. Ma wekî din çi ma? Yaw Reşo, min got ji xwe tişkî biçûk lo bêqîmet. Belkî te ji bîr kiribe lê ez ji bîr nakim. Ew çi ye? Ma çima bavo? Oho! We gişa ji bîr kiriye? Ya ma ji bo Xwedê. We gişa ji bîr kiriye? Wellehî we edetê me jî ji bîr kiriye. Yaw jinek bê qelen ji malê derdikeve, ev edeta me ye. Her tişt bi edeta xwe xweş e. Çi? Qelen? Qelenê çi? Ma ev ji ku derket? Min got ê tiştekî ne rê li derxê. Ax bavo ax! Tu çi dibêjî Xelef? Qelenê çi? Di vî demê de qelen maye? Yaw dengbêj, ji bo Xwedê vana dibêje temam. Qene tu nebêje, tu edetê me ji me baştir zane. Yanî jinek bê qelen ji malê derdikeve. Yaw her tişt bi edeta xwe xweş e ha. Wellehî gotina min qediya. Îdî gotin motin nema. Çi alîkarî ji destê min hat jî min kir. Heh. Bavo! Patron! Patron! Xelef! Keko! Bavo! Bavo! Bavo. Bavo şiyar be. Serê wî li erdê ket. Xwedê bike tiştekî xirab nebe. Bavo, dengê min tê te. Tu dengê min dibihîsî. Bavo çavê xwe veke tu Xwedê. Ax ax. Rabû. Bisekinin, bisekinin serê şixa ve hat. Şükür ji Xwedê re. Bavo, tu baş î ne? Bavo, min xewnek pir xerab dî bavo. Ez pir tirsiyam. Wî keçko. Wele hafiza wî çû. Hinek hişê wî hebû ew jî çiwana ci. Bavo, ez îşev cem te razî. Bavo ez pir tirsiyam. Min bi tenê nehêle bavo. Mere digala malê teneke temne sewa xatire bejna zirav hulvana giran çavişan keçika bînbaşa jinay. Min ê terikanda deşta erebanê dûza çifte qozê qeza cîngazê xwe verda welatê Adiyemanê mawna kê û reşa li gundî Sawêranê. Ere lela bûme melimo lewretmenim. Ere digo lela te kutanê te futola kenca malê te nekete pêşa govende dikişîne. Min ê bala xwe daye divê li kaşexê kurmo heşaşa gundî Sawêranê çawişa keçika bînbaşa jina dilo nemîne.